ji sedema şerê ku li Kobanî qewimî gelek wêran çêbû û ziyanek mezin giha torên elektrîkê, ava vexwarinê û ava nepak. Her wiha kolan û rêkên Kobanê ji sedema kafilan hatibûn girtin. Piştî rizgarkirina Kobanê û vegera welatiyan şaredariya Kobanê dest bi kar û xebata xwe kir. û niha piştî 2 salan ji rizgarkirinê şaredarê dikarîbû hemû rêk vekrana û bîtirî 5 kîlometr ji kolanan ji nû ve isfelt kirin. Her wiha tora elektrîkê û ya avê li bajar û gundên Kobanê hatin serrastkirin û ji nû ve ketin xizmeta welatiyên Kobanê. شارع هاتنا فاكرن شارع هاتنا باكرن zaten بنية تحتية الكوباني ناما نا آف نا يعني صرف صحي تشتاك ناما بيطيري خا خرابة بوبو كاري كو هاتي كرن دقالي مجال الصرف الصحي دا كاري كي بري مازن هاتي كرنا اي آفي zaten آف نتنه وقتا شهر آف 3 سالا بلكي بري شرجي بري شهر كل كوباني ببي آف لسر كانتونا كوباني قطبو هوالين ما اي مديرية آفي كانبون آف يعني بكي هاندانا گل تevî ku şaredariya Kobanê bi hemû xebatkar û alavên xwe rojane xebata xwe dewam dikin lê hîn gelek kêmasî di nav bajêr de hene û welatî gazina dikin ku hîn beşek mezin ji rêkên herêmê wêranin û pir caran elektrîk û av qut dibe ji ber ku her du tor kevin bûne û pêwîst e ku werin guhartin. û gelek tiş çêkirin rê hinek gundirê bajêr da çêkirin. طبعا هناك تشي كيموي هنا او جي ام دغازم واجي زو چاره سر بکن يعني او جري دنك خرابه موي او تشتي کو موي ام دغازم وا دشتانه اشاره سر بکن هیجایek gotinê ku di 27 meha yekê ji sala 2015 piştî şerekî dijwar Kobanê ji çekdarên Daişê hat rizgarkirin û xelkê herêmê vegeriya cî û warê xwe. Lê beşek mezin ji bajêr wêran bûbû û gelek pêdivîn jiyanê tune bûn û ji wê demê ta niha gelek guhartin hat çêkirin. Piştî 2 salan ji rizgarkirina Kobanê şaredariya Kobanê gelek kar û xebat di nava bajêr de kir. Wek vekirina riyan û çêkirina tora elektrîkê û avê. Lê hîn gazinê xelkê Kobanê hene gokar û xebata şaredariyê ne li gorî wêrana Gol Kobanê çêbûyî. Mahmud Balî dengê Amerîka Kobanê.